Li Bakurê Kurdistanê li Amedê ji aliyê dayîkên aştiyê ve di derbarê gotinên Devlet Bahçelî de daxuyaniyeke çapemeniyê hate dayîn, dayîkan amaje kir ku gotinên Bahçelî bêrêziyeke li ser demokrasî û nirxên mirovan e. Em dayıkın. Em wê kelimê nayne ser zimanê xwe, em ji tu kesê re jî wê kelimê tekrar nakin. Em dibin bira ji şexsê xwe fedî bike, em dibin bira heqî wî da em dawe vedikin, bira lê borîna xwe ji gelê Kurd bixwaze, em zanin ewladî wî tune dilê wî naşewite. Tayyip Erdoğan agir dike, ew jî benzînê lê dike. Lê ew agir û ew benzînê rokî bwekeve. Dayîkan xwast ku Bahçelî ji ber gotinên xwe lêborînê bixwaze û şûna şer derî li aştiyê veke, ji ber ku ew gotin ji bilî gurkirina şer kerî tişteke din nayê. Ji bo ev heqaret Bahçelî li Kurda kiriye, ji bo navê em tef yani em nerazane hengî ku em aciz bîne vê xeberdanê. Ev xwe însanê ji bo azadiyê, ji bo aşîtiyê, ji bo biratiyê ji bo barişek çêbe. Me vê van ew kat birin û ev qas wekîl şandin meclisê, me got belkî aşîtîkê çêbe ji bo êdî gelê Kurd û Tirk wek biratkê rûnî ser masekê levê nebe. Em vê gotinê gotiye em qebûl nakin. Dayîkan dan zanîn ku ji bo Bahçelî li wan gotinên xwe poşman bibe, ew ê hemû rêyên rewa bikar bînin û li ser daxwaza aştiyê jî berdewam bin. Dayîkên aştiyê ji bo ku di derbarê gotinên Devlet Bahçelî yên li ser dengderên HDP'de lêpirsîn were destpêkirin, dê bi daxwaznameyên xwe serî li dozgeriya Amedê bidin. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.